Eva işte merî İslam û ne dike. Warê xwe pê dê van dara çi kirî? Eva di. Cotkarekî Kurd e. Li gel hevjîna xwe li encamên kiryar û tawanên komên çekdar di dermafê darên xwe de bi hesret û kuleke mezin temaşe dikin. Ev dîmen li gundê Qitmê li navçeya Şera ya herêma Efrînê li Rojavayê Kurdistanê ne ku taybet ji me re hatine. Tê de diyar e ku bi dehan darên zeytûnan ji kokê ve hatine birîn û hin ji wan hatine hilkirin. Ev tawan ne bi tenê li gundê Qitmê têne kirin. Lê li seranserî herêmê li her gund û navçeyekê tawana birîna daran bi plan û bi şêweyekî rêbazkirî ji aliyê Artêşa Niştimanî û Erebên ku li Efrînê hatine bicihkirin ve pêk tê. Li gorî jêderên ARKê tekez kirine ku demsala zeytûnan bi dawî hat, lê cotkarên Kurd tu sûd ji berhemên xwe nedîtin, ji ber ku piraniya wan wekû bac ji komên çekdar re hatine danîn, serbarî proseya dizî û desteserkirina berheman ku li her gundekî Çekdar berhemên welatiyên Kurd ji xwe re dibin û Kurdan bêpar dikin. Ji bilî berhemên zeytûnan û zeytê, daran jî dibirin ku yek ton êzing bi 150 dolarên Emerîkî ji xwe re li bajarên Ezazê û Idlibê difiroşin. Li ser xwediyên guvaşgehan jî baceke zêde hatine sepandin. Bac bi hezarê dolaran e. Ji bilî têçûn û kiriyên karkeran, xwediyên guvaşgehan ji ber bacan dinalin û neçar dibin pereyên zêde bidin çekdaran. Tevî binpêkirin û zêdegaviyên ku çekdarên Artêşa Niştimanî ya bi ser opozisyona Sûriyê di dermafê Kurdên li ser axa xwe mane de encam didin, dîsa jî malbatên Kurd vedigerin ser zêdên xwe li gund, navçe û bajarên xwe. Ku jêdereke agahdar taybet da zanîn ku malbateke Kurd vegeriya gundê Meydankê yê navçeya Şera ku ew malbat ji deh kesan pêk tê û bi koka xwe ji navçeya Şiyê ye. Lê li gundê Meydankê ji berê dehê salan ve bi cih bûbûn. Ji bajarê Helebê di vê dema dawiyê de vegeriya cihê bav û kalan. Ji sala 2018an ve ji dema ku Tirkiye û komên çekdar destê xwe danîne ser herêmê, rojane kiryar, tawan û binpêkirin di dermafê Kurdên ku red kirine warê xwe bi cî bihêlin têne encamdan. Ku mebest ji yê nehiştina nasnameya Kurdî û qirkirin û tunekirina Kurdan e. Lê tevî astengî û zehmetiyan û rêgiriyên PYD'ê li aliyekî û li aliyê din komên çekdar ên bi ser opozisyona Sûriyeyê her dem Efrîn sînga xwe ji Kurdên xwe re vekiriye û her dem û demekê de malbatên Kurd ji kampên Şehbayê, Helebê, Tirkiyê û Lubnanê vedigerin ser warê xwe. Çavdêr û siyasetmedar tekez dikin ku bi tenê veger dê bibe rêgir li her guhertineke demografî û hewleke vemrandina viyana Kurdan di şabûna di welatê xwe de. Lewma banga vegerê dikin û rijdbûna li ser mal û milkên xwe dikin.